Tu dubare ke eve, eve ne hereşe ne, bes xelk ji te qebîl naket. Xelk ji te qebîl naket. Kerem ke kak Samî, kerem ke tu yê ser xetî û tu şêy beşdar bî et layfê me de ebrûke ser rewşa nûke ya ev xwe pêş bera dûyikê kirî tu çawa dibînî û tu çawa dibêjî? Çi dibêjî? Dîtina te çi ye? Pêşekî silav û rêz ji bo hemû xelkê me guhdar û temaşe dikin. Silav ji bo hemû serhildêrên devera Badînan. Dengê xwe biçek bilind ke. Bi rast silav û rêz ji bo hemû xelkê me guhdar û temaşe dikin. Silav ji bo ser devera Badînan. Silaveka germ ji bo we em dibêjime wan hevala wan her wan serhildêra hûn bi tenê nînin. Bi sedan çalakvan derveyî welat piştgîriya we dikin. Em bi ruh û can gel we ne û em hevalên bedel û hemû helên hatîne girtin jî em ji dil û can silav dikîn. Ji dil û can gel wan anîn. Bila ez hinek peyamekê bidime başûrê desthilatê, desthilata dagîrkera. Evana roj dem hatiye êdî hûn barkin ji welatê me. Bi rastî jî hinek direng ji ma hûn barkin. Êdî bes e. Ewana dixwazin êdî rewşekî wisa çay bikin, rewşekî salê nota dema însanên me, şoreşgêrên me tîror dikin ser cada bi navê çend bihanaya tîror dikirin, bi navê leşfiroşî û niza çawa dikirin. Ew dem derbas bûye. Ev e salê nota nîne, ev e sala du hezarê ye. Gerek ew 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 destekên dagîrkera zanibin ev e ew qet ew nikarin carek. Din wê rewşê peyda bikin. Ez vê derê ez bangî pêşmergan dikim, bangî polîsa dikim, asayîşê dikim bila destê xwe sor nekin bi xwîna gelê xwe. Evana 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 welat firoşên evana dê Türkiye parkin dê revin ji wê derkê. Ez hêvîdarim ez hêvîdarim xelkê xwe kêleka xelkê xwe rawestin. Gerek hûn kêleka xelkê xwe rastin destên xwe sor nekin bi xwîna gelê xwe. Evana tiştê giring e û ji bo me tiştekên din jî leystokên wan a gelekî mezin jî hene. Qazî dikekî me kî ez balê bikişime ser meselekî eşaîrî jî. Belê baş e Fazil Mîranî hate deverê gelek gel eşa hindek axa axiftiye hindek hindek nîv axa em neşebên axa dirist yê li gel we axiftiye tu çawa dibînî vî tiştî? Zanî kekê kekê me kî bizanî ew ser cînayetkarê mezin. Ew hatiye devera Badîna dixwaze careka din terora xwe qirêjê xwe carekî dî dubare bikin. Bila ez bangî ez bangî axa dikim, bangî malbata dê walî dikim bi rastî bêdirê. Eva tiştekî gelekî giring dike. Leştûkê herî mezin ser we ye bila hûn zanibin. Hêşta bo ji bo berê serbest axa. Eva hêdî hêşta bandor bandora we gelek heye. Gerek hûn zanibin hemû pêxwasên xwe li salên nota de doskî kir kiribûne însanê doskî. Kuştina Sadiq Omera doskiya kir, kuştina Zêbariya doskiya kir. Gelekî bi zanabûn bin ev însan, ev malbatên camêr gelekî bi zanabûn tevgeriyan meselekî eşaîrî de derbas kir van tiştane kirin. Gerek hûn agedar bikin ez bo malbata Dêwalî dibêjim gerek zanibin van pêxwasa bi rawestînin bila careka din belê. Kerem ke, kerem ke. Bila van pêxwasa bi rawestînin bila xwîn evanên dî bes vê vê pêxwasiyê ji bo kesekî dikin nizanim ji ber yekî hatiye melûm nîne eslê wî kurd ji bin hatiye dikin bila bes pêxwasiyê bo dikin. Ez bangî wan dikim carekê din malbata Dêwalî leştokê mezin bila hûn zanibin ez hinek bijim. Leştokên mezin ser we hene gerek hûn zanibin bandora we heye xelkê xwe agedar bikin bila xwîna xwe bila destê xwe di xwîna gelê gelê xwe nekin em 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 û zindî devera doskiya û zindî em Hezaran sal e em pêk ve jiyan dikîn, em xizmatî û xal û xarzatî di navbera me de ye. Bila careka dî însanek pêxwasek neyê carekê dî van van nakokiyê kûr der çêkin. Evî ev nakokiye çêkirine careka dî dixwazin van tişta dubare bikin. Evana leystukin. Gerek van tişta hûn baş bizanibin. Kekê ez tiştekî bînim bîra bîra hemû xelkê Kurtî bi kurtî eger tu bişê belku demê te xilas eger tu bi kurtî biavî em hez kî. Devera doskiya dema hêrişî hêrişî hikûmeta Iraqê sala 84 tîne ser devera doskiya. Qehremantî eger medalî hat dan bo qehremantî tu şerî da berevanî ji devera doskiya Sadiq Emera û pedexe we Sadiq Emerê bi destê doskiya pêxwasên doskiya ço. Evana evana şermezariyeke ez hêvî dikim ev ez hêvî dikim ji malbat malbata Dêwalî gerekî bi zanabûn bikin û planên mezin serî da ser we hene. Silav û rêz jî girtibin. Spas spas te dikim. Silav û rêz. Serçavet min zor spas. Hevalê te ji hevalê te berêz helbet qekê edmîn ez nizanim wesa diyar e.